Tewbe hesa me girîng e. Tewbe bike heta divê pêxembera gotiye qurba tu jî gotiye belê ez jî. Ez rojê heftê cara çi estexfirullah dibêjim. Gotiye çira gotiye efela ekûne ebden şekûra. Gotine ya Rasulullah gunehê te yê paşî pêşî tev hatiye efûkirin ku Tala Quranê de dibêje. Pêşî bo divê qey ne me ebdekî şikirdar. Hela gunehê min tune. Gunê min Xwedê efû kiriye, guneh ji min re nanûse. Ya jî ez ne me ebdekî ji Kurdan. Ez ê nankor im haşayê. Nere? Ya însanê nankor wextê here wî de. Ya min re gelek cara min re jî zaf gotiye min ewan jî ez tewsiye li we dikin tobe. A terîqa me ji bona wî derketiye. Terîqa me tenê Nexşemenda tenê tune nîne. Gelek tevî silsileyê de em dixwînin çar pênc heb em navê wan dibêjin ê dinê zaf hene. Sixî sixî bi tev sekine rêya wan teva yek e. Temam rêya tê eynî nuqteyekî tê gundekî. Tewbe bike, taleba îstixfar, xefrandina gunehê xwe bike ji Xuda, Xuda bila gunehê we efû bike, ku pêstiyê we de hebe wan jî efû bidine efûkirin, hûn heqê wan didin, hûn çi xwe davêjine mala wan û xwe bi wan re rica dikin, çi dikin îro bikin. Şerma îro weqiyeke sibê ritilek e, sibê hûn ji vir dernakevin. Herî ba xwe tala bêje ebdê me jî qey ji te re nehate gotin, pêxember me neşand ji te re belê. Me Quran ji te re neşand belê. Me şêx û meşayîx ji we re neşand belê. Me alim û saliha ji we re neşand belê. Me misilmanê baş ji we re neşand belê. Heke we çira nakir?